The President elect of the United States of America, Donald Trump. Serketina Donald Trump hêşta wekû xewnekê ye ji bo piştgirên wî. Trump di axiftina xwe de ya serketinê, piştevaniya aştiyê û yekgirtiyê kir. I say it is time for us to come together. Ez dibêjim ku wext em bi hev re bibîn destek. Lê serketina Trump hişt ku li seranserî Amerîka wekû wîlayetên Oregon, California, New York û Massachusetts xwepêşandan çêbin ji bo xelk nerazîbûna xwe nîşan bidin li dijî serketina wî. Digel wê yekê piştî serketina Trump çend kiryarên dijî kêmaniyan û misilmanan çêbûne. Ev bû cihê pisyarê di hevpeyvîna Trump de di bernama 60 Minutes li ser kanalê CBS. I am Ez aciz dibim demê ez van tiştan dibihîzim û ez dibêjim divê ev e rawest e. Başkirina cudabûna siyasî yek ji xemên Serok Barack Obama ye. And it's really important to try to send some signals. Gelek girîng e ku em sinyalên yekgirtinê ji xelkê re bişînin, bi taybet ji kêmanî û jinan re. Aloziyên siyasî dest pê kirin demê Trump hikûmeta xwe ya nû destnîşan kir. Wî Serokê Partiya Komarî Reince Priebus kire birêveberê karmendan li Koşka Spî. Her wisa Stephen Bannon kire şîretvanê xwe yê siyasî. Bannon rojnamevanekê herî kêşe li ser hene û gelek hezkiriyên wî rastgir hene. John Fortier dibêje testa herî mezin ji bo Trump bijartina karmendên wî yên hikûmetê ye. But the process. Proseya destnîşankirina karmendên hikûmetê pêngava herî giring e li Amerîka. Molly Reynolds dibêje ku karîna Trump ya başkirina cudabirin heyî li ser axiftina wî dimîne. We have sort of Me reftarê Trump di kempeynan de dîtiye. Lê her wisa her dem dem em reftarekî hinek aramtir yê Trump dibînîn. Thank you. God bless you, everybody. Di hefteyên bên de Trump wê endamên kabîneya xwe destnîşan bike û kesên ku ew destnîşan bike wê tona zimanê wî jî nîşan bide.